Ji Şehbayê ev dem hemû demên we xweş bin, temaşvanên me yî hêca bi rûmet li her cih û devera gulê dimînin ji bo we hemûyan silav û rêz. Îro em bi mijar û xelekeke nû ji bernameya we Dengê Şehbayê dîsa mêvanên mala we ne. Em ê di xeleka xwe îro de li ser roja panzê Gulanê ango Cejna Zimanê Kurdî rawestin. Gelo çima her sal roja panzê Gulanê weke Cejna Zimanê Kurdî hatiye hilbijartin? Sedemên wê yên sereke çi ne? Girîngiya zimanê Kurdî ji bo Kurdan tê çi wateyê? Bandora ziman li ser avakirina kesayetê, li ser avakirina çandê, her wiha li ser avakirina taybetmendiyên kes çi rolî dilîzê? Polîtîkayên asimilasyonê yên ku dagirkerên Kurdistanê li ser Kurdan didê meşandin çi ne? Her wiha li hemberî wê divê çi bê kirin da ku ev asimilasyon û otoasimilasyon ji holê werin rakirin? Li aliyê din tecrûbeya xweseriya demokratîk li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê ji bo belavkirina zimanê kurdî û her wiha zimanên din mirov çawa dinirxînê, ev mijar û gelek mijarên din girêdayî cejna zimanê kurdî em ê îro di xeleka xwe de ji bernama Dengê Şehbayê nîqaş û guftugo bikin û bi tema ji vanên xwe yên hêja û ezîz re parve bikin. Lê beriya ku em dest bi diyaloga xwe bikin, em ê mêvanên xwe ba bidin nasîn. Îro li gel me du mêvanên me yî hêja û qedirbilind hene. Mêvanê me yekemîn mamoste Ehmed Hesen, mamosteyê zimanê kurdî mamoste Ehmed wîn bi xêr hatine. Her wiha em bi xêrhatina mamosteya xwe yê duyemîn mamoste Şerîvan Zezrûb, ew jî mamosteyê zimanê kurdî li Şehbayê mamoste Şerîvan hûn jî bi xêr hatine. Destpêkê de em cejna zimanê kurdî ango roja panzê Gulanê hem li mîvanên xwe yê hêja û qedirbilind hem jî li temaşvanên xwe yê hêja û ezîz pîroz dikin. Em ê diyaloga xwe ji gel mamoste Şerîvan de dest pê bikin. Mamoste Şerîvan niha wek tê zanîn her sal roja panzê Gulanê weke cejna zimanê kurdî ango roja zimanê kurdî hatiye hilbijartin. Mirov eger bixwaze têkeve kûrahiya vê rojê, vê rojê nas bike, çima ev roj taybet weke roja zimanê kurdî hatiye hilbijartin? Sedemên wê sereke çi ne? Kerem bike. Di serî de em spasiya Qenata Rojava dikin û em spasiya we weke bernameya Dengê Şehba dikin ku ev derfet dan me em vê roja pîroz weke cejna zimanê kurdî em pîroz bikin û em bi temaşevanan re em Sedemên wê hewl bidin da ku ew jî zanibin çi çi nirxê wê rojê heye. Belê, em ji we spas dikin. Spas. Weke em zanin zimanê kurdî cihekî girîng digire di nav şoreşê de ango yanî 15 Gulanê salane tê pîrozkirin weke cejna zimanê kurdî. Helbet di dîrokê de nirxekî wê giranbuha heye, di dîrokê de sedemên wê giran hene da ku ev roj salane tê pîrozkirin. Sedema wê jî ya herî girîng Di sala 1932 yan de di 15 Gulanê de bi rêvebertiya Mîr Celadet Elî Bedirxan û hevalên wî di wê salê de weke kovara yekemîn a Hawar bi navê Hawar hat avakirin û hat weşandin. Ev kovar bi zimanê kurdî bî bi tîpên latînî hatibû nivîsandin û hat weşandin. Ew cara yekemîn. Erê cara yekemîn bû ev kovara Hawar. Piştre di sala 2006 de ev kovar ji aliyê KNK'ê ve Konseya Netewa Demokrat Kurdistan ve roja 15 Gulanê. Erê di weke rojekî pîroz weke rojekî cejna zimanê Kurdî hat erêkirin û hat pîrozkirin li ser vê bingehê salane ev roj tê pîrozkirin. Kovara Hawar Weke pêşketinekê ji zimanê kurdî ji gelê kurdî bi giştî re ye. Weke rêvekirina li hember pêşketina zimanê kurdî û gelê kurd bi tevahî ye. Em vê rojê li li şehîdan, li Rêber Apo û li hemû karkerên me yên di nav kar û xebat de di vê şoreşê de kar dikin em pîroz dikin. Yanî ev cara yekemîn bi awayekî fermî ji 2006 de 15 Gulanê salane tê pîrozkirin. Erê rast e. Em em dikanin kovara Hawar tiştekî pir pîroz em bibînin ji ber ku di wan salên berê de weke zimanê kurdî em bên zimanekî veşartî bû gelê kurd bi awayekî azad û rizgar nikarî bi zimanê xwe biaxiviya nikarî kovar ava bikirina ev pirtûk hebûna bi kurdî ji ber vê yekê em rojekî pir pîroz pir tiştekî giranbiha û bi nirx dibînin. Yanî keda Mîr Celadet Bedirxan ew keda ku dayî îro bûye cejn. Erê rast e. Belê baş e. Em ê herin gel Mamoste Ehmed. Mamoste Ehmed niha te dî Mamoste Şerîvan jî qalê kirî. Demekî keda ku Mîr Celadet Bedirxan daye û hevalên wî va di cara yekemîn kovarek bi navê Hewar tê damezrandin. Di zimanê kurdî di wê derê de bi tîpên latînî cara yekemîn tê belavkirin. Ev roj jî weke cejna zimanê kurdî hem xwedî derketina li zimanê kurdî hem jî xwedî derketina li kedê wê kesên berxwedêr, wê kesên rewşenbîr yên ku ji bo zimanê kurdî ked dane ku zimanê kurdî zindî bikin û ji wê tariyê derbixînin. Niha mirov eger bixwaze hîn duha bêtir nas bike zimanê kurdî girîngiya wê ji bo kurda çi ye? Destpêkê em bi boneya Cejna Zimanê Kurdî vê eydê li Serok Apo û tevahî kesên welatparêz pîroz dikin. Niha bi taybet weke em dizanin em vegerin dîrokê de meha em dibînin ku ji beriya derketina em bêjin şoreşa Ew ê yanî em bêjin zimanê kurdî yan jî ji beriya derketina sala 1902 û vir de ve ji beriya wê pêvajoyek bû ji piştî wê yeke din e. Çima? Ji ber ku em dibînin ku ji beriya wê zimanê kurdî di cîhanê de bi taybet ji bo gelê kurd hatibû qedexekirin, hatibû yanî hewl didan ku bihelînin, hewl didan ku pişaftinekê li ser zimanê kurdî çêbikin. Ji bo vêna jî kesên weke Celadet Bedirxan derketin ku hewl dan ku carekî din zimanê kurdî zindî bikin bi vê gavê ku carekî din zimanê ku hêzên mêtînger, hêzên dagirker hewl didan ku biçewsînin ku qir bikin carekî din bi vê gavê wê zimanî zindî bikin. Eynî wextê de jî em dikarin diyar bikin yanî bi taybet ji bo me gelê Kurd zimanê ziman tiştekî herî pîroz e. Çimkî hêmana bingehîn ya ku şoreşê bi ser dixîne ziman e, hêmana bingehîn ya ku ji bo kes yan jî ferd bi ser bikeve di jiyana xwe de eynî wextê de weke sewra yan jî Şoreş pêk bîne, ew çi ye? Destpêkê dibe ku hîmê ziman nas bike û parastina wê bike. Ji bo vêna jî yanî bi taybet ji bo me weke gelê Kurd dibe ku heya astekê têkoşîn ji bo ji bo pêşxistina zimanê Kurdî were kirin. Ji ber em ji bîr nekin di Kurdistanê de çar parçeyên Kurdistanê her dagirkerekî bi rêbazekî xwestiye ku ku zimanê Kurdî bide çewsandin ku zimanê kurdî bihelîne ê ji bo vêna jî tekoşînekî bê hampa pêwîst e. Niha em binêrin bi taybet yanî zimanê kurdî ji sala 2012 û şûn ve li Rojavayê Kurdistanê carekî din ji nû ve zindî bû, carekî din ji nû ve pêlên zimanê kurdî li seranserî Kurdistanê hatin pêşxistin. Ew jî bi saya berxwedana ku çêbûye, bi saya serhildanên ku derketine di vê Pêvajoyê de ew jî bû sedem ku carekî din zimanê kurdî yanî asta wê pêş bikeve, carekî din gelê kurd bi zimanê xwe bixwîne. Belê. Niha Mamoste Ehmed girîngiya zimanê kurdî yanî çi bandora ziman li ser avakirina kesayetekî kurdî yanî eger mirov bixwaze kesayeteke kurdî bide avakirin bêguman bandora ziman li ser heye. Bandora ziman li ser çandê yanî ji ber vê yekê em dibînin girîngiya zimanê kurdî Ji bo kurdan tê çi wateyê? Wîn vê yekê çawa dinirxînin? Belê, niha bi taybet gava ku mirovek wê tiştekî fêr bibe yan jî hewl bide ku rastiyekê nas bike, divê ku wê rastiyê bi rêya çi nas bike dest bike? Bi rêya xwe nas bike. Mirov çawa wê xwe nas bike? Gerekê destpêkê zimanê xwe nas bike. Yanî çawa te re bêjim ger ku ziman nas neke nikare ku meselan. Çandê jî nas bike. Nikare ku çiqas kulturên heyî hene nas bike, çiqas heyînên heyî hene nas bike. Ji bo vêna jî divê ku destpêkê zimanê ziman nas bike, pêş bixîne da ku karibe heynî wextê de hem çandê hem jî terîxê hem jî hemû awayên din nas bike. Ji bo vêna jî yanî em dikarin bêjin kaniya hemû naskirinan di riya vê re derbasdar e yanî. Yanî te dî ji bo bawerî xwedî avakirina baweriyê li gel kesayet ziman çiqas rol dilîzê? Bêguman rolekî wê pir pir kûr heye yanî mesela ger ku însan zimanê xwe fêr nebe nikare xwe nas bike, nikare derdûra xwe nas bike. Eynî wextê de zimanê dan û standinê yê ku însan bi hev re diaxive çiqasa mirov tê de kûr be ew qasa wê karibe zimanê xwe biparêze. Mînak niha em bên em mesela kes em diaxivin em peyvên zimanê erebî bi kar tînin. Belkî heya niha ew bandor ser me jî heye. Peyvên zimanê erebî, zimanên biyanî, zimanê tirkî em di hevokên xwe de bi kar tînin. Ev jî di encamê de şaş in. Çimkî bi gava ku wext diçe, gava ku însan her dim bi zimanê erebî biaxive, di encamê de wê bê helandin, di encamê de wê tiştekî bi navê kurdîtiyê li holê ew nebe yanî wê ji holê rabe. Ji bo vêna jî ya ku gava ku yekemîn dihêle ziman bê paristin ew e ku ew tîp û peyvên ku însan bi kar tîne, ew tîp û peyvên ku civak bi kar tîne, ji bo vêna jî dibe ku destpêkê ev ziman bibe zimanê civakê, bibe zimanê hebûna wê civakê ku ku kêlî bi kêlî bi kar bîne yan. Belê, baş e. Em ê werin gel mamoste Şerîvan. Mamoste Şerîvan em ê heman pirs ji we jî bipirsin. Niha girîngiya zimanê kurdî ji bo kurda tê çi wateyê? Yanî hûn çawa dinirxînin? Niha em wek gelê kurd em dizanin çiqas şoreş derbas bûne, çiqas şer û pevçûn li ser ziman, li ser gelê kurd hatî kirin. Ji bo xweparastina xwe, xweparastina yan an jî domandina hebûna gelê kurd divê gelê kurd bi taybet li ser zimanê xwe bixebite, ziman bi pêş bixe. Giraniyekê bide ziman da ku ew jî hebûna xwe biparêze. Ji ber ku dibêjin ziman nasnameya mirov e. Ger ziman winda bibe wê mirov jî bingehê wî wê winda bibe, wê heqîqeta wî, rastiya wî winda bibe. Wê ew jî xwe baş nas nake, kesên derdor wî nas nakin. Ji ber ku dema dema yek kesek bixwaze kesê din nas bike tiştê destpêkê dipirse dibêje ev zimanê wî çi ye? Eger zimanê wî nas bike, çanda wî nas dike, dîroka wî nas dike, hemû tiştên girêdayî wî belê hemû tiştên girêdayî wî nas dike. Ji ber vê yekê ziman pir girîng e di di jiyana mirovan de. Ji ber vê yekê dibêjin mirov di zimanê xwe de veşartiye. Ev jî tê wateya ku divê mirov li ser ziman bixebite, divê zimanê xwe bi pêş bixe, lê xwedî derkeve dibêj. Neçewisîne an jî nehêle tu kes destê xwe bavêje ser zimanê wî û zimanê wî biçewisîne yan jî winda bike. Belê Mamoste Şerîfan niha te dî baweriya li gel Kurda heye heta niha piraniya gelê Kurd te dî dev ji doza xwe berdidin yanê bawerî bi dozê tine. Te dî piranî ev demê dev ji welat berdidin û penaber dibin li tevahî li seranserî cîhanê dibin penaber tenê ji bo jiyana xwe yî kesayî yanê tenê ji bo xwe ji bo zarokên xwe ji bo malbeta xwe ev devberdana ji dozê bandora ziman li ser wê tune ye. Bandora ziman li ser baweriya wî bi gelê xwe, bi welatê xwe, bi hebûna xwe, bi çanda xwe ev bandor lê nekiriye vê ziman. Belê, her tiştek bandorê li ziman dike. Ev jî di encama desthilatdariya dewletê yan jî desthilatdariya Ev dewletên hovan wê dixwazin her civakê kûle bikin, çand û zimanê xwe li ser wan ferz bikin. Her tiştê ku ew dixwazin, dixwazin bi wî gelî bidin naskirin, dixwazin xwe werin helandin, dixwazin gel winda bibe, ji zimanê xwe dûr keve, ji çand û exlaqa xwe dûr keve, ji Tiştê herî pîroz dixwazin ji zarok û welatê xwe dûr kevin. Dema ku vê hişmendiyê di hişê civakê de dide çandin, wan dide koçberkirin, civak neçar dibîne ku dev ji her tiştî berde û berê xwe bide dewletên dîtir yan jî dev ji doza xwe berde. Niha di vê derbarê de em dikarin weke hevrûkirinekê di navbera kesayetên ku di nav projeya me de di nav Di nav vê şoreşê de ji refên yekemîn heya. Heya bi zanîngehan bi zimanê kurdî dixwînin û kesên ku zimanê erebî yan jî zimanê biyanî xwendine li gel rejîmê em bêjin. Ew kes di nav wan de hişmendiya dewletê hatiye çandin. Dewlet çi dixwaze bi wan bide çandin biriya pirtûkên xwe, biriya pirtûka em bêjin pirtûka qewmiyê di sîstema dewletê de hebî. Her tiştê ku ew dixwazin, her tiştê ku sîstema wan de heye bi wî bi wê pirtûkê bi wan dibistanan di hişê wan de ev tişt çandin. Ji ber vê yekê pir kesên ku li aliyê rejîmê xwendin em em dibînin dev ji her tiştî ber didin û berê xwe didin cihên cihên dîtir ji zimanê xwe dûr dikevin. Çima? Ji ber ku hîsa zimanê kurdî hestên kurdî li cem wan tune ne peyda nebûne. Lê ama em bêjin zarokên me ên ku ji refa yekemîn heya Em bêjin heya zanîngehê bi zimanê kurdî dixwînin ev bû deh sal in ev perwerdekirina bi zimanê kurdî tê meşandin. Ev zarok ji refa yekemîn de di hişê wan de tê çandin ku ew kurd in divê bi kurdiyeta xwe werin girêdan, divê xwe nas bikin, rastiya xwe nas bikin. Welathezî cem wan çêdibe, ji welatê xwe hez dikin, ji axa xwe hez dikin. Pêva tên girêdan nikarin zû zû dev jê berdin û nikarin xwîna şehîdan jî li pê xwe bihêlin ji ber ku ew jî nirxekî pir giranbuha di şoreşa zimanê kurdî de didin meşandin. Mamoste Ehmed demekî bandora ziman li ser avakirina kesayetê destpêkê de dest pê dike, demê zarok hîne biçûk e ew malbet bi zimanê dayikê bi wê zarokî re diaxife û heta digînê pêş dibistan û dibistanên seretayî demê dest bi perwerdê dike. Demekî demê yek bi zimanê kurdî bixwînî, kurd bi zimanê kurdî bixwînî fêrî dîroka xwe dibe, fêrî çanda xwe dibe, fêrî erdnîgariya xwe dibe, fêrî zengîniya ku welatê xwe tê de fêrî wê dibe, fêrî wek dibe tevahî ke zinar in, lat in, kevir in, rî in, çiya in yanî gelî û newalên xwe dibe. Wê demê demê fêrî van tişta bibe zû zû dev ji welat bernade yanî bawerîk li gel wî çêdibe. Ema demê tu bi zimanî di bixwînî di hindir wê minacî de wek mamoste Şerîvan jî gotiye, demekî tu fêrî tiştekî din dibî, tiştekî te biyanî ji civaka te dike. Ji ber vê yekê te dî dagirkerên Kurdistanê niha em ê werin ser wê, dagirkerên Kurdistanê nahêlin Kurd bi zimanê Kurdî bixwînin. Niha em werin polîtîkayên asimilasyonê yên ku dagirkerên Kurdistanî li çar parça Kurdistanê dimeşînin, Taybet jî li Rojavayê Kurdistanê bi çi rêbazan dihêlê ku Kurd biyanî bibe ji civaka xwe, dev zû zû ji welatê xwe berdê û dev ji doza xwe berdê. Rast e, niha em bala xwe bidinê her cihekî yan jî her aliyekî Kurdistanê de em dibînin polîtîkayên asîmîlasyonê bi şêwazekî pêk tê. Mînak di Iraqê de meselan di sala 1950 de di destûra Iraqê de diyar bû ku Dibe ku zimanê kurdî li nik zimanê erebî bê xwendin. Lê tevî wê yekê jî tevî ku biryara ji wê derê derketiye jî me dît ku gelê kurd di Iraqê de bê hewiye mo, bê bê hebûn mo. Encamê de zimanê kurdî nehat xwendin, nebû yeke weke fermî nehat xwendin. Eynî wextê de zimanê erebî tenê fermî bû. Çima? Ji ber ku sîstema heyî sîstema ereba ye. Em nabêjin weke qewm ew erebî, yanî weke sîstema zordariyê ku hem zordarî li ser netewa erebî pêk tîne hem jî kurdî pêk tîne. Yanî eynî wextê de hem ser ereban jî hem jî ser kurdan zordariyek hebû yanî zorek hebû. Ji bo vêna jî tevî ku di zagonên xwe de jî ev tişt pêk anîn yan jî gotin, lê ema di ser rûyê erdê ev tişt pêk nehat. Di heman demê de polîtîkayên asîmîlasyonê pêk hatin. Meselan Sedam Husên bi hezaran Kurdan kuştin. Mafê wan ê Qirkirina fîzîkî da dest pê kir. Qirkirina fîzîkî da dest pê kir û heya çandî jî dest pê kir. Bi vê şeklî yan jî bi vê şêwazî hewl da ku qirkirinekî topyekûn ser Kurdan pêk bîne, eynî wextê de zimanê wan qir bike. Ji bo vêna jî tevî ku di zagonên xwe de ji te hewl didin ku çiqas heyîn hene, çiqas çand hene parastina wan dikin, lê li ser rûyê erdê me dît ku qirkirin pêk hat, me dît ku kuştin pêk hat, me dît ku komkujî pêk hat. Ji bo vêna jî eynî di Efrînê de kiryarên wisa pêk tên. Meselan dewleta Tirk Efrîn dagir kir got em ê ji te Efrînê bikin cihê ewlehiyê, cihê ku gel bi xwe bi xwe xwe rêve bibe. Niha di roja îro de em dibînin di Efrîn de tenê zimanê fermî Tirkî ye. Dibe ku erebî jî hebe lê em ê ema gelê ereb çiqas dikare wê ew ê xwe pêk bîne, çiqas dikane a. Azadiya xwe pêk bîne nikane ye. Çima? Çimkî tiştekî şeklî ye, tiştekî weke tenê wisa nav maye. Encamê de dewleta Tirk her der serwer kiriye, zimanê Kurdî, şûpên zimanê Kurdî ji holê rakiriye. Em dizanin ku sala 2012 û vir de de şoreşa Rojavayê Kurdistanê de zimanê Kurdî li her cihî weke sazî hatin avakirin, saziyên zimanê Kurdî hatin avakirin, dibistanên zimanê Kurdî hatin avakirin. Eynî wextê de piştre zanîngeh û fakulte hatin avakirin. Lê ema bi taybet piştî 2018 ku dagirkeriyê dewleta Tirk derbasî Efrînê bî, me dît ku hemû peymangehên heyî, zanîngehên heyî veguherîn Tirkî, veguherîn zimanekî Tirkî ku gelê Kurd bi darê zorê dide xwendin. Yanî eynî wextê de jî bi vê şeklî çi dixwazin raber bikin? Dixwazin ku bi vê asîmîlasyonê hewl bidin ku rastiya Kurdbûnê ji holê rakin, rastiya Kurdbûnê ji holê rakin da ku karibin însanan bikin Tirk, da ku karibin zarokên Kurd bikin Tirk. Meselen ji bo vêna jî ewekî Atatürk heyek weke hevoke dibêje ez dilşad im ji ber ku Tirk im. Bi va hişmendiyekî çors, bi va hişmendiyekî hovane hewl didin ku polîtîkayekî asîmîlasyonî ya qirker li ser Ereban jî, li ser Tirkan jî, li ser eynî wextê de Tirkan û Kurdan jî pêk bînin. Ji ber vê jî me dît ku di niha bi taybet di li meselan Efrînê de li meselan bêjin Serêkaniyê û Serêkaniyê de Girê Spî de eynî wextê de li her cihekî de em cihê ku dagirkeriya Tirk li wir dimîne polîtîkayekî dimeşe ku tenê Tirkbûyîn li holê hebe, tenê hebûna Tirkî hebe, tenê ala Tirkî hebe. Eynî wextê de her wekî din gelê Ereb yan jî kesên weke îtîlaf meselan bêjin hewl dan ku bi dewleta Tirk re bibin hevkar ku li hemberî gelê Kurd şer bikin, niha ka em bêjin mafê wan î ziman çiqas heye, mafê wan î zimanê Erebî çiqas kanin meselan pêş bixînin tune ye yanî nîne. Çimkî di bingeh de hêzên mêtînger ne tenê dewleta Tirk hemû hêzên mêtînger û dagirker di bingeha xwe de çi esas digirin? Asîmîlasyona etnîkî esas digirin, asîmîlasyona çandî esas digirin û di nav de ziman jî tê helandin. Ji bo vêna jî destpêkê gava ku derbasî Efrînê bûn, hemû şûpên zimanê kurdî ji holê rakirin, hemû dibistanên zimanê kurdî rûxandin, li şûna wê bi felsefeyekî ku kêlî bi kêlî helandinê pêk tîne, kêlî bi kêlî helandinê li ser hemû kesan pêk tîne, hemû gel pêk tîne, pêk anîn. Ji bo vêna jî niha em dibînin ku destpêka jî bi rêya ziman ev tişt pêk tê. Ji bo vêna jî yanê ya girîng ku em bigirin dest çi yê weke encam ku divê ku gava ku şoreşek dest pê bike yan jî civakek şoreşekê dest pê bike divê ku hîmê bingehîn ê wê şoreşê çi biparêze hebûna wê de ziman biparêze yanî di encamê de vê yekê bike yanî ger ew neyê parastin di encamê de nikare wê şoreşê bi ser bixîne çimkî şoreş bi pêşketina kultura wê, bi pêşketina çanda wê civakê, bi pêşketina hemû heyînên zanistiyên wê civakê dibe şoreş. Ger wisa nebe tu nikarî navê wê bike şoreş. Ji bo vêna jî şoreşa Rojavayê Kurdistanê yekser ev yek armanc kir. Baş e. Em ê werin gel Mamoste Şerîvan. Pirsê em ê ji we jî bipirsin. Yanî polîtîkeyên asimilasyonê yên ku dagirkerên Kurdistanê li ser Kurdistanê dimeşînin taybet li Rojavayê Kurdistanê. Lê Rojavayê Kurdistanê wek dibê rejîma Beas li vê derê serwer e. Polîtîkayên cor be cor ji bo têkbirina zimanê kurdî, ji bo têkbirina kurdiyetê wek dibê ti rê û rêbaz nehiştin, hemî meşandin. Wîn çawa dinirxînin vê yekê? Çi rêbaz dimeşandin? Belê rast e. Em wînin bîra xwe di demên borî de hemû rêbazên koletiyê Rûxandina zimanê kurdî giştî bi pêk anîn rejîma Sûriyê. Weke em bêjin piranî gel bê dibistan hiştin, bê nasname hiştin, ew ji gundê wan derxistin, kesên ereb xistin şûna wan. Ev giştî em bêjin Girêdayî ziman e, girêdayî şikandina zimanê kurdî ye. Ji ber ku ew naxwazin ziman bi pêş bikeve, ji ber ku zimanê kurd zimanekî dewlemend e, zimanê herî kevnar e em dizanin di dîrokê de. Ew jî naxwazin ev tişt bi pêş bikeve, naxwazin gelê kurd bi pêş bikeve. Ji ber vê yekê pir tişt bi serê gelê kurd anîn ji ber zimanê kurd kurdî bişkînin lê negihîştin ta encamê. Em dibînin îro. Li vi derê em bû ev bû 10 sal em perwerde bi zimanê Kurdî dimeşînin. Lê dîsa dewleta Tirk em ji bilî rejîmê dewleta Tirk jî hewl dide zimanê Kurdî bişkîne. Gelek caran êrîşî dibistanan kirin, gelek caran zarok şehîd xistin. Em bêjin gunehê wan zarokan çi bû? Gunehê wan ku zimanê xwe perwerde dibin, zimanê xwe yê Kurdî mafê xwe ye, nahêlin ev mafê xwe yê Kurdî yê perwerdekirina bi zimanê Kurdî bi dest bixînin. Ev jî giştî sîstemên dewletê ne. Dewlet dema mirov dibêje dewlet desthilatdarî, darê zorê her tişt tê bîra mirov. Ji ber vê yekê Dewlet naxwaze ti kes ji bilî wê pêş bikeve. Tenê dibêje zimanê min, çanda min, ola min, tenê dibêje berjewendiyê min bila bi pêş bikevin. Naxwaze ti ti gelê din bi pêş bixe. Ji ber vê yekê ew pir ziman di nav dewletê de nîne. Ji ber vê yekê eger zimanekî din li rex zimanê wê hebe, wî zimanî tune dike. Berovajî wê em bêjin di sîstema me de ev tişt nîne. Ji ber ku di nav perwerdeya kurdî de hem zimanê kurdî heye hem zimanê erebî jî heye. Belê mamoste Şêr em ê werin ser wê. Niha rêbazên ku dagirker dimeşandin li ser Kurdistanê çi rêbaz dimeşandin da ku zimanê kurdî qir bike, çanda kurdî qir bike yanî kurda ji holê rake, xwestin kurda ji holê rakin. Te dî heta niha meselen Ne di destûrên Sûriyê de, ne destûrê Tirkiyê de, ne destûrên Iraqê, ne Îranê de bi awayekî fermî Kurd nehatine naskirin. Yanî ev vê dawiyê piştî rûxandina rejîma Sedam hinekî li Başûrê Kurdistanê statuyekî Kurdî çêbûye. Ema beriya wê tedî bi fermî Kurd nahên naskirin. Çi rêbaz dimeşandin? Weke ku tê zanîn dewletê hemû rêbazên tunekirinê ser zimanê Kurdî da ferzkirin. Weke gelê Kurd nedixwast bi pêş bikeve. Em bêjin navê zarokên xwe gelê Kurd nikarîn bi azad navên Kurdî li wan bikirina, navên Erebî li wan dikirin. Em bêjin weke kovarên bi Kurdî nîn tune bûn, bernameyên bi Kurdî tune bûn. Em bêjin heya nasnameya gelê Kurd li ser wan terîb hebû. Navê wan ya erebî dinivîsandin, navê Kurdî qebûl nedikirin, bi ti carî qebûl nedikirin. Em bêjin navê gundên Kurdan jî em ger em bibînin jî navê gundê Kurdan ew jî vegerandin zimanê xwe yê resen, zimanê xwe yê fermî. Nedixwastin gelê Kurd bi carekî bi pêş bikevin. Heya gihîşt astakî ku gelê Kurd ji ber zimanê xwe şerm bike, gihîşt cihê şermkirinê. Ger mirov di kolanan de, di dibistanan de bi zimanê Kurdî diaxivî, dîrek ew ew kes ceza dikirin ji ber ku ew bi zimanê xwe diaxive. Ev jî sûcekî pir giran e, yanî mirov di welatekî de bijî nikaribe bi zimanê xwe biaxive, nikaribe nasnameyê xwe bi zimanê Kurdî bi dest bixe, nikare Navê zarokên xwe bi zimanê xwe yê resen lê bike. Ev tiştekî pir giran e. Ev jî sîstema dewletê ye. Di bin darê zorê de gel dihat kolekirin bi van awayan. Belê baş e. Em herin gel mamoste Ehmed. Mamoste Ehmed niha te dî te jî qale kirî, mamoste Şerîfa jî qale kirî. Rêbazên cûr be cûr dagirkerên Kurdistanê li ser Kurda didan meşandin. Û heta niha jî didin meşandin li perçeyên din jî tedî wek me gotî li Başûrê Kurdistanê statuyekî Kurdî çêbûye, li Rojavayê Kurdistanê em hewl didin ev 10 sal in şoreşik li dare da ku statuyekî Kurdî çêbê an ku statuyekî demokratîk çêbibe. Lê belê niha hîne ev rêbazên ku li Îranê, li Tirkiyê jî, li Bakurê Kurdistanê û li Rojhilatê Kurdistanê rêbazên qirkirina zimanê Kurdî heye, rêbazê Tunekirina çanda kurdî heye. Niha li dagirker wek dibêjin karê xwe dikin. Heta gihiştin askê ku gelê kurd êdî otoasimilasyon li ser xwe bimeşîne. Yanê bi xwe xwe bipişivê. Kurd çawa bi xwe xwe dipişivin? Niha di vê alî de rast e yanî asimilasyon eynî wextê de otoasimilasyonekî tund li ser gelê kurd hate meşandin. Niha destpêkê ez diyar bikim yanî bi taybet gelê kurd yanî Gava ku dît li derdora wan hemû hêzên dagirker asîmîlasyonê pêk tînin, qirkirinê pêk tînin, bi darê zorê vê yekê pêk tînin. Êdî gihîştin wê astê ku yan jî destpêkê ez diyar bikim. Meselan dewletên dagirker destpêkê çi kirin? Tevahî gelê Kurd ji cihê wan meşext kirin. Ev jî yek ji ewê ye yanî. Tevahî gelê Kurd cihên wan meşext kirin xistin cihê din. Meselan kembera erebî ev ev rastîka wê ye yanî. Meselan hemû gelê Kurd derbasî cihên ku ereb tê de pir derbasî wir dikirin. Hemû gelê Kurd derbasî cihê ku Tirk tê de hene. Metrepolên Tirkan tê de hene yan jî kesên din tê de hene. Bi vê şêwazî hewl dan ku çi bikin ku gelê Kurd ji hev di parçe parçe bikin. Yanî meselen siyasetekî wan heye dibêje parçe bike û bi bi ew bike em vê re dibêjin ferq tesut bi vê şeklî hewl dan çi bikin gelê Kurd cihê wan meşext bikin û her wiha zimanê xwe li ser wan ferz bikin. Çimkî dizanin ku gelê Kurd ger li komî hev dibin, giştî li gel hev dibin, wê nikaribin wisa hêsan li ser wan serweriya xwe pêk bînin, kontrola xwe bikin. Ji bo vêna jî ev yek pêk anî. Meselan kembera erebî de çi kirin? Hemû kesên Kurd yan jî civaka Kurd di nava wan de hinekî kesên ereb xistin şûnê de yan jî xistin rex wan de. Meselan li Kobanê ev yek kirin. Meselan li Kobanê wisa serxet û binxet çêkirin. Ev çi ye? Ev di encamê de encama kembera erebî ye. Çimkî ji bi encamê de em dibêjin Kurdistan yek perçe ye. Hewl dan ku Kurdistanê bikin çar perçe û di nav de jî parçeyên din çêbikin. Ev bi vê şêwazî hewl dan gelê Kurd parçe bikin destpêkê, piştî wê jî polîtîkayên asîmîlasyonê pêk bînin. Yek ji wan polîtîkayan jî mesela gundê em bêjin Gemrûkê. Mesela gundê Gemrûkê bi Kurdî Gemrûk e lê ema digel Ereban çi ye? Cimrûkiyê lê kirine. Mesela eynî wextê de gundên dîtir yên Efrînê em balê xwe didinê ne Tenê niha di dagirkeriyê dewleta Tirk de eynî dema ku mesela bêjin Bas jî hebû ev yek pêk dihat yanî hemû gundên heyî Mîna herê gundekî Dêrîkê û erebî pêk Malikiyê dihat. lê kirin. Li tedî Rojavayê Kurdistanê Dêrîkê, Malikiyê, Tirpespiyê, Qehtaniyê lê kirin. Mesela Kobanê Eyn el Ereb lê kirin. Mesela Kobanê ya Kurdan e, Eyn el Ereb ji ku hatiye yanî. Mesela em vê pirs bikin yanî encamê de Kobanê bajarekî Kurdan e, navê wê bûye Eyn el Ereb. Bi vê şêwazan hewl dan ku meselan rastiya heyî bidin çewsandin. Rastiya heyî bidin çewsandin. Mesela niha dewleta Tirk vê yekê li Efrînê pêk tîne. Mesela şûnwarên Kurdan, şûnwarên heyî mesela Eyndarê yek ji wan e yanî keleha Eyndarê. Mesela ew keleh giştî rûxand bi balafiran lê da da ku bêje ji te ev ya me ye, ev ya Osmanî ye, tiştekî heyînekî Kurdan li vê derê nîne. Mesela wê nasname ji holê radike. Belê yanî rastiya wê koka wê diqelîne hewl dide ku ji holê rabike yanî. Mesela Heskîf mînaka wê ye yanî. Mesela Heskîf bajarekî temenê we dew 2000 sal e yanî. Eynî wextê de hewl da ku bixe bin avê de. Yanî bi vê bi van şêwazên asîmîlasyonê hewl dide dîrokekî gelê Kurd ewqasî kevnar ji holê rabike biçewsîne. Ji bo vêna jî yanî em dikarin rêbazên dagirkeriyê, rêbazên asîmîlasyonê yên cûr be cûr hene em bînin ziman yanî. Ji bo vêna jî mesela niha balê xwe pê de bi taybet ji bo me weke gelê Kurd gava ku em diaxivin, em mesela bi zimanê Kurdî diaxivin, belkî bi dehan peyvên zimanê Erebî ketine nav peyvên me. Bandora xwe heye. Belkî bi dehan peyvên Tirkî ketine nava peyvên me. Çima? Ji ber ku her tim bandora dagirkeriyê, bandora mêtingeriyê li ser me heye. Belkî niha niha nîne lê ema bandora wê yê deh salan jî hînî li ser me heye ku em çi dikin? Em wan peyvan bi kar tînin, wa bîrdoziya bi kar tînin. Çimkî berê ji me gotiye ziman bîrdoziyê rave dike. Ger ku di ziman ziman hebûnekî fikrî rave dike. Çima? Gava ku dewlet di zimanê xwe fêrî me dike, zimanê çi dibe bila bibe ser me ferz dike, encamê de çi dike? Dixwaze îdeolojiya xwe bi me bide nasîn. Dixwaze felsefeya xwe bi me bide nasîn. Mesela di Sûriyê de em bêjin ji me re digotin hûn ê bibêjin ummetun erebiyetun wahîde zete rîseletun xalîde. Ev rastiyek e. Mesela ev çima wisa digotin? Ji te digotin hûn ê bi vê şêwazî xwe bihelîn. Hûn ê bi vê şêwazî îsbat bikin û ji te êdî Kurd tune ye, êdî Kurd ji holê rabî pêwîst e em tiştekî êdî bêjin Ereb hene. Tenê gelê Ereb heye, tabî hurmeta me ji gelê Ereb re jî lê ema sîstem wisa dixwast yanî. Hewl dida ku ji te bêje tenê ev ziman heye divê ku hûn bi darê zorê vê zimanî bixwînin. Yanî bi van şêwazan hewl dida ku nasnameya Kurd bide qirkirin, nasnameya Kurd ji holê rabike. Ji bo vêna jî ev rêbaz ta roja îro jî pêk tên. Belkî di Rojavayê Kurdistanê de nebe lê ema li Bakurê Kurdistanê pêk tê, li eynî wextê de Başûrê Kurdistanê pêk tê. Yanî hînê ev rêbaz pêk tên yanî tên meşandin. Mesela niha em balê xwe bidinê li Başûrê Kurdistanê jî asta zimanê Kurdî ne di wê astê de ye. Çima? Ji ber ku hikûmeta PDK jî xizmeta dewleta Tirk dike, hikûmeta PDK jî hikûmeta xizmeta hikûmeta heyî dike ya di hundirî wir de. Ji bo vêna jî eynî wextê de gelê Kurd di Başûrê Kurdistanê de Pirsgirêka zimanê kurdî jiyan dike yanî pirsgirêka zimanê kurdî hîna jiyan dike. Çima? Ji ber ku hikûmeta PDK heya niha hewl dide ku zimanekî çêbike li gorî sîstema xwe ya heyî, li gorî ku ew dixwaze ne li gorî ku gelê kurd dixwaze. Ji bo vêna jî niha heya roja îro tevgerên hene yan jî kesin hene hewl didin ku zimanê kurdî bidin çewsandin bi rê û rêbazên nû, bi rê û rêbazên ku ku hewl bidin asîmîlasyonê di nava asîmîlasyonê de pêk bînin. Ji bo vê jî divê ku gelê Kurd ji bo vê haydar be, ji bo zimanê Kurdî bi taybet xebitandinekî dihatir pêş bixîne, kedekî dihatir pêş bixîne. Ji ber encamê de ev ziman bile tîpekî ku bi zimanê Kurdî zarokên me dixwîne ji hêzên dagirkere dibe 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 yanî em dikarin bêjin bersivek yanî. Gava ku zarokên Kurdî îro li Şehbayê, li peymangehên Şehbayê, li dibistanên Şehbayê zimanê Kurdî fêr dibe, ev ji hêzên dagirker e tirs e yani ev ji hêzên dagirker e yanî em dikarin bêjin heyînekî ku hewl dide qir bike. Belê mamoste Ehmed em ê werin ser wê. Niha em ê werin gel mamoste Şêrîvan. Mamoste Şêrîvan otoasimilasyon yanî xwepişaftin gelê Kurd bi tedî gihîşt astikê piştî ev Qeder, yanî rêbazên ku qederek ji rêbazên asimilasyonên ser hatiye meşandin, êdî giştî ya asekê bi xwe xwe asimilasyon dike, bi xwe xwe dipişife. Kurd yanî mirov eger hinekî bi mînakan bide, çawa bi xwe xwe dipişife? Di serî de em bêjin ji aliyê ziman de eger kesên ku hatine pişaftin, eger kesên din bi zimanê kurdî dixwînin, Ew kes weke tiştekî biçûk dibînin, zimanê kurdî tiştekî biçûk dibînin. Ina dibêjin çawa hûn zimanê kurdî dixwînin? Çima hûn naçin dibistanê rejîmê Ji hebûna xwe fedî dikin. Belê, ji zimanê xwe fedî dikin, heya digê jî ji çanda xwe fedî dikin, ji cilên xwe yê kurdî şerm dikin, lê xwedî dernakevin. Em bêjin Zimanê xwe red dikin, wê qebûl nakin, weke zimanekî biyanî dibînin, dibêjin ev ne zimanê me ye, zimanê me erebî ye yan jî zimanekî dîtir e, zimanê kurdî naxwînin. Ev jî dibe sedema ku gel bi xwe xwe bipişêve, civaka xwe bihelîne, dema ku mirov bi xwe xwe bihelîne wê demê civak bi giştî tê helandin. Civaka mesela em em bêjin eger dibistanê kurdî tune bûna wê heya niha ez bawer dikim zimanê kurdî wê bihata helandin eger civak giştî bi vî awayî bihizirî bi awayê asîmîlasyonê eger ev şoreş ranebûya wê civak bi giştî bihata helandin wê gelê kurd tune biba. Lê ji ber hebûna vê şoreşê dîsa gel xwedî li zimanê xwe derket, xwedî li li çand û adatên xwe derket, xwedî li nirxên xwe derket. Ev jî bû sedema ku ziman were parastin, lê were xwedî derketin. Heya niha ziman her diçe bi pêş dikeve ji ber sîstema me ya perwerdê. Belê em ê werin ser wê mamoste Şerîvan. Niha li hemberî polîtîkayên asimilasyon û xwe asimilasyonkirinê Divê çi bê kirin? Yanî divê ji hêla gelê Kurd ve, ji hêla rewşenbîrên Kurdî ve, ji hêla zimanhezên Kurd ve divê çi bê kirin da ku ev polîtîkayên asimilasyonê û her wiha otoasimilasyon bên pûçkirin û ji holê bêre rakirin, ji nû ve zimanê Kurdî bibe zimanekî zindî, bibe zimanekî rojane, zimanekî danûstandinê ya rojane, mirovê Kurd ji ber ve fedî neke. Divê çi bê kirin? Divê di serî de ev gelê Kurd zimanê xwe baş nas bike, rastiya xwe nas bike, xwedî lê derkeve. Divê rojane pê biaxivin, em bêjin ji gel dayikê de em dest pê bikin. Divê em dibên dayik nîvê civakê û nîvê civakê din jî nîvê din jî perwerde dike. Divê perwerdekirin ji cem dayikê dest pê bike. Di malê de dayik bi zarokên xwe re bi kurdî biaxive. Di kolanan de gel di nav xwe de bi kurdî biaxivin, kurdiyê resen. Em em biçin di nav sazî û dazgehên me de divê ew jî bi kurdî zimanê wan yê resen divê kurdî be, divê kar û xebata wan giştî bi zimanê kurdî bin da ku zimanê kurdî zêdetir bi pêş bikeve, zêdetir xurt û dewlemend bibe. Da ku winda nebe û tu kes nikaribe vî zimanî winda bike. Eger em bi xwe xwedî li zimanê xwe dernekevin, tu kes zimanê me naparêze. Zaten dewlet dixwaze ziman winda bibe, dixwaze gel bi giştî winda bibe tenê ew bimîne. Divê gelê Kurd jî bi giştî li ser vê esasî bimeşe, tevbigere. Divê zimanê xwe ji kesî re nehêle. Divê ew bi destê xwe zimanê xwe bi pêş bixe û lê xwedî derkeve. Belê, baş e. Em herin gel Mamoste Ehmed. Mamoste Ehmed niha heman pirs ji we ji em ê bipirsin. Yanî li hemberî rê û rêbazên asimilasyon û otoasimilasyonê divê çi rê û rêbaz werin meşandin? Ango erk û misyonên sereke yên ku dikevin ser milê gelê Kurd, ser milê zimanhezên zimanê Kurdî, rewşenbîrên gelê Kurd divê çi bê kirin da ku zimanê Kurdî zindî bibe? Tedî ev qonaxa qirkirinê, helandinê dagirkeran bi hezarsala da meşandin ema nikarî ji holê rakirina. Lê ema heta tiştê niha heyî jî têrê nake ku zimanê Kurdî yanî yanî zindiya wî hîne wek dibî nîvçe ye. Da ku werê dagir werê dagirtin ziman zindî bibe divê çi bê kirin? Yanî destpêkê dibe ku tiştên berçav ku îro em dibînin ew wen çareser kirin. Mesela mînaka wê ew e ku gava ku em niha li ser malperan tiştekî dadixin bi zimanê erebî ye. Mesela ev pirsgirêka bingehîn e yanî. Yan jî gava ku du kes gel kêlek hev den dikin ji xwe re dikin tiştekî baş bi zimanê erebî Yên demê sibê tên gel ev di li şûna bibên roj baş dibên sabah el xêr ya dibên good morning. Belê dibêjin sabah el xêr yan jî good morning. Encamê de yanî Xwe xwe dihelînin. Zimanê xwe şerm dikin yanî zimanê xwe bi kar nînin. Mesela ev pirsgirêk e yanî. Mesela li ser malperên Facebookê çiqas em dinêrin mesela encamê de piranî kesên me yên Kurd in bi zimanê erebî daxistine ya jî bi zimanê îngilîzî daxistine ya da bi zimanê tirkî jî dadixin yanî. Ya ev pirsgirêkekî herî mezin e. Divê ku zimanê kurdî bibe zimanê fermî yê kesayeta me, yê axaftinê, yê yê jiyanê esinde yanî. Bibe zimanekî jiyanê yê fermî ku em pê biaxivin, em pê jiyan bikin, em pê hemû hûrgiliyên heyî pêk bînin. Mesela. Demê wisa dike demekê hîne bawerî pê qels e. Belê yanî divê ku yanî encamê de nivîsên me, helbestên me û eynî wextê de Çi dibe bila bibe di aliyê pêşketinê de divê ku hemî bi zimanê kurdî bin yanî. Ger ku hîro ez kê axaftinekê bi zimanê zimanê erebî bikim encamê de çiqas ez fikirî me ev bandor derdorî min dike yan na, ev bandor li kesên heyî ku ê ku demê pêş de wê vê tiştî fêr bibin çiqas bandorê li wan dike yan na. Encamê de divê ku ji destpêkê de mirov ji xwe de dest pê bike ka çiqas kariye weke peyv peyvên zimanê kurdî bi kar bîne yanî. Mesela pir cara niha heye em pirsgirêka di peyvên zimanê kurdî de rastî jî dikişînin yanî. Mesela em pirs dikin ka ev çima bi zimanê erebî heya niha yanî ketiye nav ew ê me de ka çima bingehê wê nîne yanî. Çima? Ji ber ku ew peyva zimanê kurdî em bi kar nînin yanî. Ji bo vêna jî pir peyv hene niha di zimanê erebî me xistiye nava zimanê kurdî em bi kar tînin û ji me re yanî ew ê yanî bûye pirsgirêkek ku çima ev peyv bi zimanê erebî tê bikaranînin. Ji bo vêna jî divê ku em her tim li bingeh û koka peyvên zimanê kurdî bigerin ku em bikaribin bînin û bi kar bînin. Ger ku ev peyv, ev kultur, ev wêje, ev heyînê zimanê kurdî neyê bikaranîn di nav di nava me de, di encamê de wê were helandin yanî. Çimkî zimanê devkî girîngiya wê heye yanî. Ji bo vêna jî çiqas em zimanê devkî pêş bixînin ewqasa jî zimanê dîtir yê kurdî ê nivîskî wê pêş keve yanî. Zimanê devokî ger pêş nekeve em nikarin zimanê dîtir bi awayekî din pêş bixînin. Ji bo vêna jî gava ku meselan gelê kurd taybet ciwanên kurd Mamosteyên Kurd derdikevin bi zimanê erebî daxivin ev ji bo me şerm e yanî divê ku zêdetir em bi zimanê xwe biaxivin, zimanê xwe pîroz bibînin da ku em karibin zimanê xwe zêdetir pêş bixînin yanî. Ji bo vêna jî ev pir balkêş e divê ku em li ser bisekinin. Ji bo vê jî encamê de çiqas zimanê me em bi kar bînin, çiqas em zimanê xwe bikin zimanê fermî, em çiqas zimanê xwe di Bi kar bînin ew qasa jî em ê zimanê kurdî pêş bixînin. Ji bo vêna jî carekî din yanî Usman Sebrî dibêje Kurd in û malxirab in û yan fêrî zimanê xwe bê bibin yan jî mebêjin em Kurd in. Ev ev rastiyek e yanî çiqas em fêrî zimanê xwe bibin em ê wê demê li kurdbûnê dawet bikin. Em ê wê demê xwedî li kurdbûyîna xwe derkevin. Ger wisa nebe. em ê nikaribin xwedî li kurdbûyînê derkevin. Em ê di vê pêvajoyê de winda bikin. Ger ku em bi zimanê xwe nexwînin em ê vê pêvajoyê winda bikin. Ji bo vêna jî da ku em xwedî li keda şehîdan derkevin, da ku em xwedî li keda şoreşa Nazê Tîrmehê derkevin, da ku em xwedî li keda Serok Apo derkevin, divê ku em vê zimanî pêş bixînin û û bikin zimanê rastî yê jiyana xwe. Belê, rêbazên pêşvebirin û pêşxistina zimanê kurdî divê bi çi rêbazê be yanê? Te dî ew rêbazin we hinek gotin, yanê ew têrê dike gelo? Eynî wextê de ew jî têrê nake. Niha em bêjin di Efrînê de yekemîn. Yanî eger biborînin, eger ziman nebe zimanê perwerdê, nebe zimanê siyasetê, nebe zimanê tîcaretê, nebe zimanê ragihandinê, nebe zimanê wek we gotî ser Facebooka, ser WhatsAppê, yanî tevahî warên jiyanê de eger ziman zindî nebe, wê demê zimanê kurdî Wê qelsbûna yanê an jî ne qelsbûn, wê dagirkeriya ku hatî ser jiyan dike wê bikaribe jê rizgar bibe. Bêguman nikare ger ev tişt pêk neyê. Ji ber ku ger ku di roja îro de perwerdeya heyî yan jî perwerdeyekî bîrdozî ya gelê Kurd ne bi zimanê xwe be wê demê ew perwerde çi feyda xwe heye? Tu wate xwe nîne. Ger ku hîro axaftinekî di navbera du kesan de bi zimanekî biyanî ye çi feyda xwe heye ger ku ew Kurd in yanî. Ger ku îro em bêjin em dixwazin rastiya gelê Kurd derxînin holê ji cîhanê re bêjin ku hebûna gelê Kurd heye û di encamê de zimanê wan hatiye pişaftin, hatiye helandin. Çi feyda wê hebûnê heye? Ji ber vê yekê jî hemû serkeftin serkeftinên heyî ku ku em pêk bînin wê di kire derbas bin, wê de fêrbûna zimanê Kurdî re derbas bin. Ger hîmên zimanê Kurdî di civakê de pêş nekevin, ne mumkîn e ku ev şoreş bi ser bikeve. Mesela di şoreşa mesela bêjin nozdehê tîrmehê de ger ku zimanê Kurdî pêş neketa ne mumkîn bû ku ev şoreş bigihîşta vê astê. Hîma yan jî hêmana bingehîn ku hêştiye ev şoreş heya roja îro berdewam bike zimanê Kurdî ye yanî zimanê Kurdî hêşt ku gelê Kurd carekî din bi xwe bihese, Hêj ku gelê Kurd carekî din nas bike ku Kurd li cîhanê de hene, ku hêj ku gelê Kurd carekî din nas bike ku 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 hebûnekî wê heye. Ji bo vêna jî da ku em bikaribin ev şoreş hîn zêdetir pêş bikeve û bigihêje lûtkeya serkeftinê, divê ku destpêkê em fêrbûna zimanê Kurdî di dibistanan de, di civakê de her ferdek xwe fêrî zimanê Kurdî bike. Belê, baş e. Em ê werin gel mamoste Şerîvan. Mamoste Şerîvan em ê vê pirsa dawî jî ji we bipirsin. Niha te dî ji sala 2011 de bi vekirina dibistana kurdî ya yekemîn li gundê Diraqlî ya di şeşê Îlona 2011 de bi navê Şehîd Fewzî li Efrînê dibistana yekemîn li Rojavayê Kurdistanê hatiye vekirin. Yanî ev 13 sal in tecrûbeyekî heye li Rojavayê Kurdistanê li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê tecrûbeyekî bi zimanê kurdî dayî destpêkirin. Niha ev tecrûba 13 sal in. Çiqasî zimanê kurdî pêş de bir, wîn vê tecrûbê çawa dinirxînin? Zimanê kurdî wek berê ye, lê hema zimanê kurdî wek dibê pêngav in bi lez çekirine. Ev tecrûbeya ku Saziya Zimanê Kurdî û Desteya Perwerdê û Hîndekariyê pê rabûye li Rojavayê Kurdistanê ji bo pêşxistina zimanê kurdî hûn vê yekê çawa dibînin? Weke ku em dibînin zimanê kurdî zimanekî zengîn e. Her dem di nav guhartinê de ye. Rojane peyvên nû derdikevin, rojane têgînên nû derdikevin. Ji 13 salan ve pir guhartin hatiye çêkirin ji bo gelê Kurd bi taybet û ji bo Rojava jî ji bo gelê Kurd bi giştî. Em dibînin gelê Kurd êdî xwe nas kiriye, zimanê xwe nas kiriye, êdî girêdana wê bi ziman çêbûye, zarokên wê hezkirina wan ji ziman re çêbûye, hezkirina wan ji ji xwendina bi zimanê Kurdî re çêbûye, êdî ew ew bi xwe naxwazin derbasî zimanên din bibin, tenê dixwazin zimanê xwe yê Kurdî fêr bibin ji ber ku hezkirina xwe tê de dîtin. Weke din em bêjin Zimanê Kurdî di vê şoreşê de di dibistanê de pir bi awayekî xweş hat meşandin, bi awayekî serkeftî. Ew şermkirina ji zimanê Kurdî ji nav civakê hat rakirin. Ji ber ku gel dît ku zimanê Kurdî zimanekî dewlemend e. Eger ne dewlemend ba dewletên Ewropî zimanê Kurdî li gel xwe weke bawername pê pê nediaxivîn. Di zanîngehên xwe de zimanê Kurdî derbasî zanîngehên wan bûn. Weke em bêjin pirtûkxaneyên zimanê Kurdî li wir hatin vekirin. Pir pirtûk bi zimanê Kurdî hatin avakirin. Ev jî cihê serkeftinê ye ku gelê Kurd serê xwe bi zimanê xwe rake, xwedî lê derkeve û her dem bi pêş bixe, zindî bibe. Baş e. Yanî demekî mirov dikarê wek hevrûkirinekê çêke. Beriya şoreşa wek dibê 2011 ew vekirina dibistana kurdî ya yekemîn û niha mirov seke. Beriya wê tedî qedexe bû, niha jî bi milyonan xwendekar di dibistanên Rêveberiya Xweseriya Demokratîk de bi zimanê kurdî her wiha zimanên din jî yanî zimanên gel gelên herêmê jî fêr dibe, hem zimanê kurdî pêş dixîne hem jî zimanên gelên din yên cîran wan jî bi xwe re pêş dixîne. Ev jî serkeftineke bêguman. Belê rast e. Niha em em dizanin di xweseriya demokratîk ji ji dewletê ji sîstema dewletê pir cudatir e. Ji ber ku dewlet tenê xwe bi pêş dixe. Zimanekî ferz e zimanê Lê ema di nav perwerdeya me de zimanê kurdî heye, zimanê erebî heye, zimanê îngilîzî heye, zimanê fransî jî hebû. Ev jî cihê serkeftinê ye ku em zimanê gelê din jî em qebûl dikin, em di nav xwe de dihewînin, em gelê din jî bi xwe re bi pêş dixin ne tenê zimanê xwe. Lê yê girîng ku mirov zimanê xwe bi pêş bixe, xwedî lê derkeve û zimanên din jî bi xwe re bide axaftin, bide perwerdekirin. Ev jî cihê serkeftinê ye ji bo me weke gelê Kurd, weke perwerdeyê zimanê kurdî. Ev jî vedigere demokrasiya heyî. Belê baş e. Em ê herin gel Birêz Ehmed, Mamoste Ehmed tedî dema me jî diqede. Hema bi deqekê du deqa wîn tecrûbeya gul li seranserî herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê dest pê kiriye ev 13 sal in. Wîn vê yekê çawa dibînin? Yani ev tecrûbeya ku Saziya Zimanê Kurdî û KPC, Komîteya Perwerdeya Civaka Demokratîk û Desteya Perwerde û Hîndekariyê ya ku bi hev re dane meşandin, Îro te dît seranserî Bakur Rojhilatê Sûriyê sîstemeke pir zimanî, pir çandî, pir olî tê meşandin. Wîn vê tecrûbeyê çawa dibînin ji bo pêşxistina zimanê kurdî? Bêguman gava ku mirov ji bo pêşxistina zimanê xwe dixebite divê ku berî her tiştî ji bo pêşxistina zimanê kesên dîtir jî bixebite yanî. Çimkî gava ku ez zimanê xwe fêr dibim, ez ji bo zimanê xwe dixebitim, Ev nayê wateyê ku ez zimanekî dîtir jî qir bikim. Ev nayê wateyê ku ez zimanê kesên din jî ji holê rakim. Lê mixabin li ser gelê Kurd ev polîtîkayên qirkirinê pêk hatin. Lê îro di Rojavayê Kurdistanê de ev yek nayê kirin yanî ne mumkîn e jî bê kirin. Ji ber ku em di sîstemekî de ne ku hemû çanda di nava xwe de digire. Hemû em bêjin Mesela em bêjin nav me de Ereb hene, Çerkez hene, Suryan hene, Aşûrî hene. Ev hemû jî weke hîmê bingehîn zimanê xwe fêr dibin yanî. Ev jî em dikarin bêjin projeyekî herî serkeftî ye. Çima? Mademî ku di Rojavayê Kurdistanê de yan jî seranserî Bakur Rojhilatê Sûriyê ev yek pêk tê, dêmeke me em bêjin ew e kavêtiyê ku ber bi pêşketinê ve ye yanî. Ber bi ku her gelek bi zimanê xwe fêr bibe, bi çanda xwe jiyan bike, ev jî yanî em dikarin bêjin wê em bi hêvî ne ku ji hemû cîhanê re jî bibe tecrûbeyek yanî. Encamê de yanî mirov dikare vê diyar bike yanî. Çimkî yekem car di Rojhilata Navîn de li Rojavayê Kurdistanê ev yek pêk tê yanî. Çimkî hemû dewletên qewmî yên ku heyî hene hewl didin ku tenê zimanekî di dewleta xwe de pêk bînin ew jî zimanê zimanê fermî yan jî zimanê ku dewlet pê pêk ji xwe re fermî dike yanî. Lê ema îro di Rojavayê Kurdistanê de ev yek nebû yanî ev jî em bi hêvî ne û di wê hêviyê de ne wê bibe zimanê yan jî wê bibe tecrûbeya herî mezin ji bo tevahî mesela cîhanê jî. Çimkî ev tecrûbe cara yekemîn e, ji bo vêna jî wê ber bi serkeftinên dihatir pêşketî de biçe. Belê, baş e. Bi vê awayî em digihînin dawiya xelekê, lê dawiyê de em ê mesaja we yî dawî bigirin. Mamoste Ehmed bi boneya Cejna Zimanê Kurdî, bi boneya Panzê Gulanê mesaja we yî dawî çi ye? Yanî destpêkê em bûneya 15 Gulanê, roja 15 Gulanê Cejna Zimanê Kurdî li tevahî xelkê me yê Kurdî li Bakur Rojhilatê Sûriyê pîroz dikin, tevahî Kurdistanê pîroz dikin, li Serok Apo pîroz dikin û her wiha li şervanên azadiyê jî pîroz dikin. Yanî em ê em ê em di wê hêviyê de ne ku zimanê Kurdî bibe weke hêviya her ferdê Kurd. Ku carekî din bi taybet bi zimanê xwe fêr bibe, bi zimanê xwe jiyan bike, bi zimanê xwe bihizire. Yanî hêviya me ji hemû kesan heye bi taybet gelê Kurd ku ji bo zimanê xwe bixebitin, ji bo pêşketina zimanê xwe di nava têkoşînê de bin. Ji ber ku ziman hîmê bingehîn yê hemû hemû pêşketinan e. Ger ziman pêş nekeve em nikarin jiyan bikin. Bîle em nikan yek deqe jî li ser rûyê erdê jiyan bikin. Ji bo vêna jî hêviya me ji bo hemû kesan heye ku zarokên xwe, ciwanên xwe, keç û xortên xwe fêrî kurdî bikin ku da ku karibin di pêşerojekî de bi di pêşerojekî de weke azad jiyan bikin. Ji bo vêna jî em dawiyê de serkeftin dixwazin. Belê, baş e. Mamoste Şerîvan mesaja we yê dawî çi ye? Dawî de em dixwazin bêjin ji bo pêşketina zimanê kurdî em dixwazin gelê kurd bi giştî xwedî li zimanê xwe derkeve, zarokên xwe fêrî perwerdeya zimanê kurdî bike, tevî wê perwerdeya kurdî bike. Ji bo her biçe bi pêş bikeve salane em vê rojê bi serkeftin, bi serbilindî, bi pêşketinên nû em pîroz bikin û em Em lê hên zêdetir lê xwedî derkevin û zengîntir bikin. Em keda hemû mamostayan, keda hemû perwerdekaran em pîroz dikin. Em pazdê Gulanê li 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 Rêber Apo, li gelê Kurd bi giştî, li li zimanhezan em pîroz dikin û em bi hêvî dikin sala bê bi pêşketinên nû re em dîsa pîroz bikin vê rojê. Belê, baş e. Mixabin bi vê awayî em diginin dawiya xelekê xwe yê îro. Dawiya xelekê de em spasiya her du mêvanên xwe yê ja qedirbilind dikin. Îro bi me re bî mêvana me yekemîn mamoste Şerîvan Zezrûb. Mamoste Şerîvan gelek spas ji bo beşdarbûna we nirxanên we yê giranbiha. Her wiha em spasiya mêvanê xwe yê duyemîn mamoste Ehmed Hesen. Mamoste Ehmed Hesen gelek spas ji bo beşdarbûna we û nirxandinên we yê giranbiha. Careke din em panzê Gulanê hem li mîvanên xwe yê hêja û ezîz hem jî li temaşvanên xwe yê hêja û qedirbilind pîroz dikin. Belê temaşvanên me yê hêja bi rûmet, me xwest di vê xelekê de em hinekî roja panzê Gulanê girîngiya wê bidin xiyakirin, hinekî ronahiyê bidin ser cejna zimanê kurdî, ser rola zimanê kurdî ji bo kurdan çi ye. Di dawiyê de spasiya herî mezin ji bo we ye. Mala we ava ku heta vê kêliya dawiyê we li me temaşe kir. Em hêvîdar in ku xelek wê li gorî dilê we bê. Ta mijar û xelekik din her şad û bextewar bin.